الشهداء هم قادتنا المعنويون. Bi rastî di merhelekî herî hesas ku tevahî cîhan tê re derbas dibe, herêma me Rojhilata Navîn tê re derbas dibe û taybetî rewşa jin ku hûn tevahî dişopênin, Ji bo wê lidarxistina kongra me di demekî wisa de nirxandinê pêşveçûnê hene, nirxandinê rewşa jin û biryar û nirxandinê ku li vî kongreyê derkevin, em bawer in wê ji bo wî tevahî xebatê jin li Bakur Rojhilatê Sûriyê û ji bo wî tevahî jinên Sûriyê wê Bandorekî erênî bike. Li ser vê esasî yê ku ket dane berxwedan bi astekî herî bilind de meşandine, fedakarî kirine, bê tereddut di emniyên berxwedanê de li ber xwe dane û şehîd ketine. Em tevahî şehîdên tekoşîna azadiya jin, Di şexsê şehîdên Şoreşa Rojava û Bakurê Sûriyê de ne, em bi bîr tînin û bejna xwe li hemberî wan ditewînin. Û hemî jinên ku îro li ser piyan in, ji bo tekoşîna azadiya jin, yê ku li hemberî zihniyeta desthilatdariya mêr û sîstema ku îro dixwaze tevahî ked û berxwedana jinê, Ji bo berjewendî xwe û desthilatdariya xwe bi kar bîne, ew jinê bi îrada xwe, bi hêza xwe li hemberê zihniyeta desthilatdar, li hemberê dagirkeriyê û li ber xwe didin, em tekoşîna we û berxwedana we silav dikin. Wek tevahî em bêjin di dîroka jin de ne. Hemî ked û berxwedana ku ji me di dîrokê de yê pêş xistin, bedelên giran dan, fedekarî kirin ku îro wek tevgera rêxistinên jina em xwedî mîrasekî mezin in, em xwedî çendekî berxwedanê a ku di dîrokê de ne tu cara jin serê xwe netewand, her tim ji bo mafê xwe hebûna xwe li ber xwe da. Îro jî bi milyona jin li ser piyan in û em ew dîrok, ew çanda berxwedanê îro jî bi ruhekî mezin, bi berxwedanekî mezin, bi pêşengtiya berxwedana YPJ ya ku li hemberê hêza ku herî li dijî mirovahiyê û serê xwe rakiribû, lê bi berxwedana YPJ, bi berxwedana jina, bi berxwedana QSD, Û me dî çawa ew hêz têk çû. Îro carek dîtir bi zanista jin, bi rêxistinbûyîna jin, bi siyaseta demokratîk ya ku îro jin pêşengtî dike, bi avakirina civakekî demokratîk, malbatek demokratîk, pêşxistina Zanista di nava tevahî beşên civakê de ne û li ser esasê prensîba wekheviyet navberî jin û mêr de ne û li dijî bêedaletîya ku salan li hember jin meşiya îro di Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê de ne serkeftinê gelek mezin çêbû. Qirkirin û komkujiyên ku bi destê dewleta Tirkiyê û bi destê çetên dewleta Tirkiyê yê ku li hember jin tên meşandin. Qirkirina li ser jin tê meşandin. Girtina hezara jin, revandina jin, îşkence, qetilkirin û îro ev aqil yek armanc li wê heye tenê şikandina îrada jin e. Lê bila bizanibin ne dewleta Tirk, ne. Ne çetên dewleta Tirk, ne tu sîstemê ku îro bi destê mêran nehatine avakirin, wê nikaribin êdî pêşiya tevkoşîna azadiya jinê bigirin.